Erê 300 teqrîben 300 qeyd bûye û hîn jî şope. Allez, la sauce fondue. Ji xwe wekî ku tê zanîn ev biryara hane ku derketê ji alî mihafizê Heleb yanî wekî ku kesên hane mektûmîn kesên hane ji berê de mehrûm mayî ji nasnameyê xwe yê Sûrî ku li vê derkê bigirin yanî di dema sîstema behs de her kesekî ku rastî jî bê nasname bû nikanbû ne derbasî dibistanan bibû ne kanibû demê ku milkek tişek dikirî nikanbû bavîta ser navê xwe ji ber ku yanî bê nasname bûn. Ti ewa wan tune bû yanî nasnama wan tune bû. Ji bona wê jî rastî jî niha wekî hikûmeta em bêjin ya nû ku ev derfeta vekir ji bo ku rastî jî kesên hane mektûmî kesên hane ku mehrûm mayî ku kanibin careke dînê werin nasnamê xwe secil bikin û xwedî nasname derkevin. Berî wê yanî me dest pê kiribû dorê Em bêjin pênce malbat hatin. Lê piştî wê me dî hijmar hîn zêde tê û hîn daxwazê milet heye ji ber ku gelek malbat bê nasname mane. Ji bona wê jî rastî jî me jî xwest ku tenê derfet mehek bû lê careke dînê me xwest ku em hinekî midetê wê dirêj bikin ji bo ku kesên hane ku hîn nehatê xwe secil nekirine careke dînê em derfetê ji wana re jî bihêlin. Ji xwe dihîn jî me bi wana re em ketine têkiliyê ji xwe mesele em bêjin dirêj kirin hetanî şeşî mehê yan hetanî roja pêncşemê midetê va kesên hane ku werin ji bona mektûmînan xwe secil bikin midet hetanî rê pêncşemê heye hîviya me ji her kesî heye ku agahî bi her kesî ke rastî jî wekî fersendekê niha di destê me de ye ku em kanibin wekî nasname ji wana re çêbikin. Bavikê de qeydiya me hê, ji dayikê de qeydiya min tune û zarokê min jî hene. Pênc keçên min hene, ewna jî bêqeydî mane. Malekê nikarin ser xwe qeyd kirin. Ji ber çi qeydiya xwe li cem dewlete tune, nîzamê de tune. Û her ne kîjan dewletê qeydiya wan tune. Mektûmil-qeyd ku ji bajarê xwe de mektûmil-qeyd dibû, her kîjan dewletê li wê dewletê jî qeydiya xwe dernakeve. Ji ber ku ji dewleta xwe de qeydiya xwe tune. Wala ê nê qeyd berê ku dewra nîzamê de pir zehmet kişandin. Dehî car niha va çêbê zehmetî înşallah wê kêm bibê. Zorûkê me gî qeyd bibine ku erebe ne ku şiqo ne ku xwanî ne çi ne wê ser nê me qeyd bibê. Yanî pir tiştê kirin de.